Temaşevanên hêja di vê vîdeo grafîkê de ez ê ji we re ziyanên mirovî û ziyanên şer yên aborî pêşkêş bikim ku bêhtirî 5 sal in ji 2011 ve heta niha li Sûrî şerekî gelekî giran û navxwe bi rê ve diçe. Ziyanên mirovî û aborî yên di şerê Sûriyê de di nava van salên derbasiyê de heta niha 11.5% ji rêjeya giştî ya Sûriyê kuştî û birîndar in. Dibe ku hejmar ji vê hîn zêdetir be jî lê li gorî texmînên ku hatine belavkirin ew qas e. Rêjeya kuştî û birîndaran li Sûriyê di nava van salan de 15.5% e. Her wiha li gor heman texmînan ji ber şer û pevçûnan rêjeya nişteciyên Sûriyê 21% daketiye, kêm bûye û dibe ku di mehên pêşiya me de jî eger rewşa şer bi vê tundbûnê berdewam bike, îhtîmaleke mezin heye ew daketin berdewam bibe û bibe sedî hîn kêmtirî 21an. Li aliyê din di şer de pirraniya kesên ku têne kuştin xort in. Ji ber vê yekê jî niha temenê navendane yanî ê mutewessit li Sûriyê gihîştiye 55 salan. Ev jî dibe ku bi derbasbûna demê re hîn zêdetir bibe. Yanî li Sûriyê hejmara ciwanan kêm bibe û kesên bi temen mezin jî yanî ji emrê wan bibe sedî em bêhtirî 55 salan. Rojane rojane xelkê sivîl mal û halên xwe bi cih dihêlin û li çolê kampên demkî mueqet ji xwe re vedikin û li gor texmînan dîsa 6 milyon koçber di nava axa Sûrî de hene yanî 6 milyon mişextî yan erebî jê re dibêjin nazih di nava axa Sûriyê de ji malên xwe derketine ji xwe re çûne kon vegirtine. Her wiha li aliyekî din heta niha zêdetirî 5 milyon 5 milyon koçber û penaber hene ku pirraniyê wan niha li Tirkiyê dimînin, li Tirkiyê bicî bûne. Gelek ji wan jî berê xwe dane ji Tirkiyê derdikevin, dixwazin ji Tirkiyê biçine Ewropa, gelek ji wan li Libnanê ne, li Urdunê ne, hejmareke mezin her wiha li Başûrê Kurdistanê li vê derê dimînin. Pirraniya wan niha ji ber şerê Heleb bi sedhezaran reviyane û berê xwe dane sînorê Tirkiyê weke ku me di raporta Mihemed Ezedîn û hevalên xwe yên din de jî dîtin, Tirkiye heta niha rê venekiriye ku ew koçberên parêzgeha Helebê derbasî nava axa Tirkiyê bibin. Tirkiye jî dibêje îmkanê me tune ne ku em wan cem xwe bihewînin. Rewşa şer û bandora xwe li ser jiyana xelkê bêguman çêkiriye, bi taybetî jî xelkê sivîl. Li gor ku tê texmînkirin, tê belavkirin niha 85% xelkê Sûriyê hejar in, feqîr in, gelek ji wan nikarin nanê rojane peyda bikin. Ji xwe li Madaya we gelek caran dît jî di ekranên Rûdawê de Madaya Şamê ji ber dorpêçê gelek kesan ji birçîbûna ji peydanekirina nan jiyana xwe ji dest dan û mirin. Em werin ser qurbaniyên qurbaniyên ku di vî şerî de çêbûne, qurbaniyên herî sereke li Sûriyê zarok in. Niha 45% ji zarokên Sûriyê ji dibistanên xwe dûr in, bê xwendin mane, ji dibistana bi dûr ketine, yan jî ji ber rewşa xerab malbatên wan zarokên xwe nadin xwendin, yan ji ber tinebûna peran, yan ji ber qutkirina rê, yan jî ji ber tundbûna şer. Ziyanên şer tê li gora ku çavdêr dibêjin, aborînas dibêjin, tê texmînkirin ku ziyanên şerê Sûrî heta niha gihîştibe 25 milyar dolarên Amerîkî. Hinek bajar li Sûriyê hene bi temamî hatine rûxandin, wêran bûne, weke bajarên Humsê, weke Hemayê, weke Der'a û her wiha parêzgeha Der'a û Rîf Dîmeşq, parêzgehên Rîf Dîmeşq derdora Şamê gelek bajarên din di encama vî şerî de bi temamî hema bêjin nemane, yani hatine rûxandin. Belê. Ev bû vîdeo grafîka ku me ji we re pêşkêş kir, kurtiyek bû di derbarê ziyanên ku di şerê Sûriyê çêbûye. Çavkanî.